Ez Mihemed Hisên Ehmed im, nasyar im Mihemed Koçer, xudanê vê muzexanê. Ev muzexana destpêka xirvekirinê ji not û êkê piştî întîfaza çi dibêjin hicra milyonî em zivirî neve me dest bi xirvekirinê kir û ev tiştê kevn û yanî binerta kurdewariyê ye teb'en. Û merem jî pê ew e. Ev binyatê piştî me bên şûnwar xwe bizanin, mêjoa Kurdistanê bizanin, da ne yanî ev ji bin neçin, ev ev ma keristê he pîç nebin. Me me zextî bo vî tiştî cihûdê xwe û parê xwe û cuhdekî xwe yê şexsî vê me zextî ev e teqrîben seh sal e. Bastina namana pêçan mesela pêçan serekî vet bit serekî vet bit teqrîben zîv e. Ev keristên min mozexana xwe parastîn em çim bêjin du sê corê keristan in. Keristeng meselen hindek keristeyê te yêt mêjoyî ne yêt yêt şînwarî ne. Hindek jê yêt kurdewarî ne. Vêca em diçin behsê evê kurdewarî bikin. Meselen şibî kepena, şibî cencera, şibî ev testêt meselen yê darî ne, êk parçe ne mezin in, tu wextî de ev îhtîmale sifr û fafo nebî. Kurda bo xwe bi kar tînan kire dar çêdikirin. Corê çekî yê kurda bi kar înayî çi bergirîkirin ji xwe, dîfekirin ji xwe û kajê kîrê hatîne çêkirin û yê kurdewarî kîşkin. Bes hemî ev corê di vê gavkê mozexana min de Kurda wê bi kar înanî bo bara pitir bo bergirîkirin ji xak û miletê me yê kurdewarî. Corekê şwa cora mesela em ê bêjin kevnin saziya wa anî ku sune bara pitir Fransî û yabanî bîn. Yanî berî 500 sala teqrîben. Û ji 500 sala bête xwarê ew corê çekî em ê bêjinê barût an kirmancî saçmekê dikirin tê de û agir berdanê bi çekê 5 deqîqaka mawê wê vedikêşe heta şaba teqînit. Ev misecile ew ji mêjoyî em li bajêrê Zaxo ji layê ew mêhvan hatiye ji wextê babê wî de malullah yekem misecile sala 1955 jî hatiye bajêrê Zaxo de ji bilî binamala Hazim Begê ev e yekem misecile. Ez bi hêvî me cihê peywendîdar pê agedar in. Û wê tatî serxet jî. Înşallah ez niha Xwedê dê vê zehmeta me nahêlin bi avê de biçin û ku cih gelek zehmet me pê de birî wekû dîroka Kurda ev nifşêt bên hema bijin ew ji vêca wergirin vî tiştî û ew ji vêca xwe binê û parêzin. Yanî cihekî taybet bête çêkirin wekû cihekî nêvdewletî Çekê mesaheta wê mezin bit û wekû mozexaneke temam ji hemî şikila çunku vê gavkê nêzîkî îhtîmale 1500 parçe heta 2000 parçe vê gavkê jimara kerista di vê mozexana min de heye.